Piştî ku rejîma Esed nûçeya encamdana civînê navbera Hakan Fîdan berpirsyarê parastin ango îstixbarata Tirkiyê û Elî Memlûk berpirsyarê ewlehiya niştîmaniya rejîma Sûriyê belav kir, Wezîrê Berevaniya Tirkiyê behsa civîna Fîdan û Memlûk dike. Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku civîna Haka Fîdan berpirsyarê îstixbarata Tirkiyê û Elî Memlûk berpirsyarê ewlehiya niştîmaniya rejîma Sûriyê di çarçoveya proseya berqerarkirina aştiyê li navçeyê. Her wiha Akar got ku Tirkiye li ser tevahiya astan hewlên xwe dide da ku bikaribe ewlehiyê li navçeyê berqerar bike, aştiyê bo navçeyê vegerîne. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê got ku çareserkirina krîza bajarê Idlibê di dema niha de li cem Tirkiya gelek giring e û Tirkiya wê tevahiya hewlan bide da ku krîza Idlibê çareser bike. Ji ber xelkê Idlibê di rewşeka xirab de derbas dibin. Û ji aliyê xwe ve Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ragihandibû ku eger pêwîst hebe Tirkiya bi tena xwe wê êrîşên rejîma Esed bo ser bajarê Idlibê rawestîne. Ajansa Sana ya ser bi rejîma Esed ve jî ragihandibû ku di civîna Memlûk û Fîdan de Memlûk daxwaz ji Fîdan kiriye ku Tirkiye rêzê li serwerî û yekperçeyiya xaka Sûriyê bigire û ji tevahiya xaka Sûriyê vekişe û pabendiyê bi rêkeftina Soçî derbarî Idlibê de bike. Ev civîna eşkere di navbera berpirsyarên îstixbaratên rejîma Esed û Tirkiyê de di demekî de tê ku beriya niha çendîn caran bi awayekî nerasterast civîn navbera Tirkiye û rejîma Esed de hatine encamdan.